Rewşa Sûrî ber alozokê diçû. Parçebûnek di hêla mezhebî de çû, di hêla necadî de çû, irqî de û di hêla ol û heta di hejmendiyê de jî. Civaka Sûrî bêhtir dûrî çareseriyê ket. Çûna ku ku Beşar rakin û çareseriyekê jê bibînin, lê ema em dît mixabin bêhtir niha dûrî çareseriyê ket. Pêkê de mezin gotinê wan nake, em zanin ku ne ne dişê xwe de ne. Destpêkê got ku heta Adarê ev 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 niha ev hikûma întîqalî yan ev haniya demkî heta Adarê wê hel bibe wê hikûmet mueqet çê bibe yan întîqalî ji bo xatirê meselê destûr wan nake. Lê ema me dît pişt wê re dabû dîsa careke dî ji xwe re rewatî çêkirin hem komîta ji xwe re ji bo diyalogê çêkirin hem jî ji bo heta hikûma mueqete ji xwe re çêkirin ya demkî hemû tiştê ha ji xwe re çêkirin weke eno ew tenê Sûrî de ne gelê Sûrî paşguh kirin. Weke eno kesî dît Sûrî de tune ye yek aliya, yek renga, yek ola û yek hişmendiya me dît yani geleka destekin dawa. Kesin ê şofinizm, ê unsurî, ê go naxwazin biratiya gelan jiyan xwazê gel pevre jiyan bikin aramî bikevê ewlehî bikevê Sûrî û derdorê wê de destek dana wa bo xatirê civaka Sûrî bêhtir hilweşên ji nav hevdu. Civaka Sûrî gelekî westiyaye. Yani ev 14 salê nakê alozî û bê ewlehî û bê aramî û pêşerojeke nediyar dîtin.